Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana mîro behsa fesadiyê, behsa gelaciyê em bikin, behsa fitneyê em bikin ku çiqa gunekî mezin e ku Kur'anî Kerîm çawa li viya dinêre, ku Hezretî Resulullah çawa li viya dinêre, Hezretî Resulullah di heqê viya de Hezretî Ayşe re gotiye çi, Hezretî Umer, Hezretî Abdurrahman bin Avf çi gotine, kamikî behsa wê dikin, em çima fesadî dikin, em çima gelacî dikin, em çima ji xelkê aciz in yanî, em çi dikin hay me ji me heye yanî. Niha Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam li malê ba Hezretî Ayşe Hezretî Ayşe jî pîreka Hezretî Resulullah ye û Hezretî Safiye jî pîreka Hezretî Resulullah ye. Hezretî Resulullah behsa Hezretî Safiye dike, tiştekî dibêje. Hezretî Ayşe dibe û tu çi behsa wê dikî ji min re dibe. Wî ya kinik, wî ya kinik, wî ya ka wî ya jî ew ke hinkî jê xeber dide. Yani ku kine diye qusûr e. Hezretî Ayşe qusûr dibîne mesela çima kine dixwaze xwe derxe pêşî. Neticede ew jî însan in yani. Meleket nînin yani. Belkî jî van tiştê hanê belkî jî ji bo ku em îbret jê bistînin ji me re be ders em ha ji hev re bêjin kî ku ha çêbiye mesela hanê. Em nizanin çima wiha çêbiye mesela hanê. Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê kî ji Hezretî Ayşe re dibê ey Ayşe dibê te tiştekî pir kî pir nebaş got dibê. Tu zanî te got çi tu ji Safiye re dibêjî kinike. Yani tu ji Safiye dirêjtirî qey gelo pir tiştekî muhîm e. Li ba Xwedê bi teqwayê ye. Bi dirêjiyê kinbûnê nîne, bi reş û spîtî nîne, bi zengîniyê feqîriyê nîne. Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam ji Hezretî Ayşe re dibê kî vî tiştê ku tu ana got hewqa tiştekî pîs e, pîs e, pîs e. Ana van gotina bivin bavêjin behra wê avê behra qirêjî bibe, avê behra ku hewqa fitne fesadî tiştekî pîs e yani. Yani fitne fesadî hevaltiyê diqedîne, huzûrê diqedîne, biratiyê diqedîne. Ji bo çi em dikin vî tiştî yanî? Ji bo ku ez xwe derxim pêş, wî rezîl bikim. Ew dertê mesele hanê gotineka pêşiya heye, gotine çiqa xweş gotine, dibe ew însanê ku tu destê xwe dirêjî destê wî nakî, zimanê xwe jî dirêjî wî neke. Madem tu destê xwe dirêj nakî zimanê xwe jî dirêjî wî neke. Çiqa xweş gotine mesela ne. Îca em ji tarîxê ve vir da werin em behsa Hezretî Umer bikin. Hezretî Umer û Abdurrahman bin Avf Hezretî Abdurrahman bin Avf bi şev li Medînê digerin. Tariye dinêrin ji malekî deng tê. Dengê qerebalixê, dengê serxweşiyê filan e bêvan e. Hezretî Umer ji Hezretî Abdurrahman bin Avf dipirse dibê ev ya mala kî ye tu zanî? Hezretî Abdurrahman dibê naxêr ez nizanim dibê ev ya mala kî ye dibê. Hezretî Umer dibê ev mal mala Rebîe bîn Umeyye ye dibê. Ez zanim dibê mala wan e. Wa xwarine araq xwarine wê çaxê araq hebûye. Serxweş bûne dengê xwe bilind dikin milet ji wan rehetsiz dibe dibê. Were merin derê wan xin em cezakê ji wan re bêjin em çi ceza bidin wan dibê. Hezretî Abdurrahman bin Avf ji xelîfê dînê Îslamê re dibêje kî Hezretî Umer xelîfe ye ew çax. Dibê tiyanişî dibê. Lê ca ku ew ji me re ceza yaskin dibê em ê çi caba xwe bidin dibê. Ku wiha dibêje Hezretî Umer teslîm dibe. Nabê ez xelîfe me, nabê gere wek min be, nabê komutan ez im, reîs ez im. Dibê temam tiştê rast rast e dibê. Çikî heta Abdurrahman bin Avf dibê kî Xwedaya Teala di Qur'an Kerîm de dibêje ki wela tecessesu casusiyê nekin. Çi îşê me mala wî ketiye mesela anî. Ev ya Qur'anî Kerîm e mesela. Ji Qur'anê ez ayet bêjim mesela. Xwedayê Teala her tiştî nîşî me daye. Her tiştî me re gotiye. Bismillahirrahmanirrahim Sûretê Hucurat ayeta 12 dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenü ictenibu kethiren mine'z-zanni. İnne ba'da'z-zanni ithmun. Ve la tecessesu ve la yagtab ba'dukum ba'den. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerîtumuhu vettakullahe innallahe tewwabun rahîm. Dibe ey gelê ê ku we îman aniye yanî ji me Mislimanan dibêje dibê li qusûra negerin, li zena jî negerin. We qusûrê xelkê dî bigirin ku Xweda jî qusûrê we bigire. Piştî hev dibê xeber nedin, ji hev xîbetê nekin, ji hev qisxanmiş nebin dibê. Kê ji we dixwaze goştê birayê xwe yê Misliman ê mirî bixwe? Meriv tiksînmiş dibe goştê însana kes naxwe kî mesela. Hele îca goştê birayê xwe Xwedê gotiye înnemel mu'mînûne îxwetun. Misliman birayê hev in. Kî dibe bira ve ku Misliman be birayê me dibe. Ji Xweda bitirsin dibe tobe bikin, pir tobe bikin Xweda Teala tobe we efû bike. Îca gelî temaşevana. Xweda Qur'anî Kerîm da divê kî Bismillahirrahmanirrahim wel fitnetu eşeddu minel qetlî. Divê fitne ji qetlê jî xerabtir e. Qetil eger bi kevir, eger bi şûr, eger bi sîleh merivê berdekî yekî bikuje dibe yek. Ema fitne îca bin de di aîle meriv bera hev dide, di eşîre meriv bera hev dide, di gunda meriv bera hev dide, îca bin de di dewleta bera hev didin. Bi sala serê herb dertê, bi sala kuştin çêdibe, talan çêdibe, birçîbûn çêdibe, feqîrî çêdibe, belengazî çêdibe henî îcab nake yanî. Yanî em çixwe bi rê de çûn, eger tizbî hebe bi tizbiyê, tizbî tune be jî em bi devê xwe bêjin La îlahe îllallah, la îlahe îllallah, em bêjin Subhanallah, em bêjin Elhamdulillah. Yanî çika îro, çika îro em eynikê binêrin. Em her roj xelkê xeber didin li civata çika xetayê me çiqas in, çika em îro xetayê xwe yaz dikin, xetayê xwe. Ez çiqa vira dikim, ez çiqa xelkê dixapînim, min çiqa deynê xelkê neda wan, min çiqa xelkê bera hev daye, min çiqa li wê jî nekiriye, min çiqa rojî negirtiye, min çiqa zekat nedaye, min çiqa sedeqe nedaye. Çika em ji xwe xeber didin, em ji xwe xeber nadin ema em ji xelkê xeber didin yanî. Ev jî çi ye? Ev jî fîtne ye, fîtne. Fîtne kî bi me dide kirinê? Şeytan bi me dide kirinê. Ji bo çi? Ji bo ku me dûrî Xweda bike yanî. Me dûrî Hezretî Resûlullah bike, me dûrî Quranî Kerîm bike, me dûrî emrê Xweda bike, me dûrî cennetê bike. Niha ana em ji milyarkî însan bipirsin. Em ji 8 milyar însan bipirsin. 8 milyar însan îro dinyayê em bêjin kî dixwaze here cehennemê kesî naxwaze. Ti kes naxwaze here cehennemê. Û her kes bêje em dixwazin herin cennetê. Ê pekî madem kî ku em naxwazin herin cehennemê en gunayê mezin yek jê jî fîtne ye Xweda serê ayet aniye meselanî. Casûsî ye, tiştê xelkê dibe nepirsin, ew nekin. Yanî çi îcab dike mesela li civata mêrûnên te û filan kes we çi kir şef? Te deynê filan kes çawa kir? Çiqa genim ji te re hat? Çiqa ceh ji te re hat? Te motorê bi çi kirî? Bi çiqa jî firot? Ya ji mir çi lazim e yanî? Mir çi lazim e? Yanî meşhûr gotin kê heye dibê Yek ji xocê menşûr re dibê xoce xoce dibê wela way sênîkî diçe ba mala we tê de birinc e goşt e dibê. Xoce dibê ji te re çi lazim e. Piştî ku tê mala me ji te re çi lazim e. Ev ya dibe çima diçîne mal dibe ji te re wa şandiye ji te re çi lazim e. Diçe ji ba mala xoce derbas dibe. Dibê xoce xoce wela wa ji mala te derbas be eceba wê here mala kî xoce dibê ji mir çi lazim e. Ji mir çi lazim e. Yanî. Em qarşî îşê xelqê nebin, em qarşî tiştê xelqê nebin, em ji xelqê xeber nedin, em fesadiyê nekin, em gelaciyê nekin ku Rebê Alemê ji me hez ke, Rebê Alemê me efû bikinî. Bawer ke eger ku em bi vî zimanê xwe karibin heye ya em ê dîrek herin cenetê yanî. Em li mêj dikin, pirêm ji xelqê xeber didin li xêra li mêjê diçe. Em rojî digirin, pirêm ji xelqê xeber didin xêra rojiyê diçe. Em zekata xwe didin, pirêm ji xelqê xeber didin xêra zekatê diçe. Ya ew diçin hecê tên ji xelqê xeber didin xêra hecê diçe. Her sal diçin umrê hinek jê tabî xêra wî diçe yanî. Hani agir û barût çawa li kêleka hev nabe, Eynî biya we agir bera barûdê dî wê biteqe wê filan vê. Em jî em îbadet jî dikin em ji xelkê jî xeber didin. Em bi vî zimanê xwe karibin karibin. Ya kî çi ke bira bike. Hanê gotinkê pêşe dibê mişk xweliyê dikole bi serê xwe da dike. Em xweliyê bi serê xwe da nekin yanî. Bi saxî tê ji xwe em bimirin ji xwe wê xwelî bi serê me da were kirinê. Hanê Xweda dibê ya Bismillahirrahmanirrahim mîna xelaqnakum ve fîha nuîdukum ve mîna nuxrîcukum tareten uxra. Dibê min we ji xweliyê rakiriye çimkî bavê me Adem ji xweliyê bûye. Ez ê we bimirînim hûn ê bibin xwelî. Ez ê we dîsa rakim ez ê hesab ji we bipirsim we umrê xwe di kur de derbas kir. We malê xwe di kur de derbas kir. We zimanê xwe ji bo çi xerc kir? We guhê xwe ji bo çi xerc kir? Çavê xwe ji bo çi xerc kir yanî? Em ê çi cewab bidin Rebbê xwe? Kî çi dike ji me ne lazim e. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin.